Slav evar baş roj baş hevanlı hevidarım hum başın İroji mecvara bülteneki peşkeş bikin ji her derê Kurdistanê ji Tirkiye karawşa dawî çi ye siyasetmedarên Tirkiye meseleyê çawa şîrove dikin di derheqê Kurdan de çi daxivin di rojevanan de çi heye ev pêvajoya ku qaşo ji aliyê Devlet Bahçelî ve hatibû destpêkirin niha gîştiye ku derê em ê tev bi hev re binêrin nûçeyên di rojevanan de yan jî cîhan dünya alem derheqê me de çi dibêje ji İsraîlê nûçe heye İsraîlê dest pê kiriye hêdî ji başûrê Lublanê ve berbêjor ve diçe ji gundiyan dixwaze ji şêniyên herêmê dixwaze gundê xwe biterîkînin berbê Bakur ve biçin berbê Beyrûdê ve biçin ka em binêrin armanca İsraîlê çi ye bi dagirkirina Lublanê çend kes hatine kuştin li wan deran em ê behsê wê derê bikin daxuyaniya dawî ya Tayyip Erdoğan heye nizanim îmkanê we çê bû çê nebû we godarkir nekir bi wesilêya evê roja girîng ji bo dewleta Tirkiye tabi sted û yeksaliya damezrandina dewleta Tirkiye îro 21 cotme heye Komara Tirkiye ava bû berê sed û yek salî bi piştgiriya Kurdan lebelê ji ber ku xiyanet li Kurdan kirine îro Komara Tirkiye tenê a Tirkan e tu eleqa Kurdan pê tune ye tenê weke dagirker tê dîtin ji aliyê Kurdan ve em binêrin ka Tayyip Erdoğan çi dibêje hûn zanin ev sê hefte ne Devlet Bahçelî daxife di derbarê meseleya Kurdan de behsa milletê Kurd dike behsa çekdanînê dike banga teslîmiyetê li Partiya Karkerên Kurdistanê dike bi taybetî jî ji çareseriyê bêtir dixwaze şiddetê bi dawî bike tenê şiddeta dewleta Tirkiye bêhêle yani bi şiddeta dewleta xwe dixwaze şiddeta ku Kurd bikartînin bi dawî bike tabii şiddeta ku Kurd bikartînin jî ew şiddet bi giranî di çarçoveya xweparastinê de ye yani Kurd gotina şiddetê jî red dikin ji ber ku şiddet bikarnayînin zorê bikarnayînin tenê xwe diparêzin Devlet Bahçeli bahsa mafê Kurdan nake em niha guh bidinê ka Tayyip Erdoğan çi dibêje doh me bahsa şêwirmendî wî kiribû şêwirmendî wî dibêje bi tu hewayê pêvajoyeke nû tune ye tenê armanca me bi dawîkirina terorê ye ev pêvajoya bi dawîkirina terorê ye yani tevgera Kurd bahsa wî dike hevan da eğer dengê baş be dîsa kontrol bikim dedît baweriya mirovan bi evê tune ye bi teknîkê baş e niha em dest pê bikin hevalê me amade ne gelek baş e spas dikim ji bo we ji bo eleqa we her hebin bi taybetî di van sê heftê dawî de eleqa gelekî baş e hûn wisa dewam bikin ji kerema xwe re hevan no niha em bi çi dest pê bikin em biçin Rojhilatê Kurdistanê em bi wî dest pê bikin tiştekî di jî heye tabii daxuyaniyên rayedarên dewleta Tirkiye bi pêvajoya hilbijartinan ya Amerîkayê ve jî girê daye hûn zanin pêncê mijdarê yani piştî 5 rojan piştî 6 rojên din li Amerîkayê hilbijartin pêkte ya Kamala Harris ji demokratan yan jî Donald Trump serokê berê ya Amerîkayê ve ji nû were hilbijartin ya ew ya ew İjar devleta Tirkiye heviya xwe bi Donald Trump ve girê daye çima çünkü di dewra wî de qismekî Rojavayê Kurdistanê hatibû dagirkirin ji wan ve ew jî vir û pê ve jî karibin tim bi Donald Trump re bikevin meseleyên ticarî pere bidin wan bertêl bidin wan û bikaribin Amerîkayê bi şiklekî bînin serxeta xwe Rojavayê Kurdistanê zêdetir dagir bikin Donald Trump li gorî wan tev nagere ew meselekî dine ama di navbera wan de ticaret heye peymanên ticarî hene bi taybetî di meseleya balafiran de dewleta Tirkiye dixwaze balafiran bikire balafirên F-16 de îjar Amerîka nadê ji peymanê derxistiye ambargoyekî li ser dewleta Tirkiye heye lê aniha pir naxwazin bidin derkan bidirin encama hilbijartina Amerîkayê çi dibe dewleta Tirk li gorî wî gav davêje Rojavayê Kurdistanê tekîliya Rojavayê Kurdistanê bi Amerîkayê re heye ji ber vê yekê ew divê qenaetê dane ku encama hilbijartina pir tesîr li tekîliya Rojavayê Kurdistanê û Amerîkayê nake ji ber ku Amerîka ji aliyê dewletê ve tê birêvebirin ne aliyê ji serokan ve serok pir zêde nikarin biryaran bidin dewlet heye li wê derê niha em dest pê bikin bi nûçeyê yekem hevanno werîşe Muradî li Îranê
dawî li greva xwe ye birçîbûnê ev tiştekî baş e. Yani em naxwazin gencek me jî jinekê Kurd di grevê de zirar bibîne. Bi armanca ku piştgirî bide hevalê xwe yê ku cezayê îdamê li wan hatiye birîn, bi vê armancê dest bi greva birçîbûnê kiribû, xwestibû raya giştî şiyarke balê bikişîne ser zexta li zindanên li Îranê. Bi vê yekê yani 19 roja di greva birçîbûnê de ma ka em bêjin tabii werîşe Muradî li girtîgeha Evînê li Tehranê tê ragirtin li dijî kiryar li dijî zextên dewleta Îranê beriya 19 rojan dest bi greva birçîbûnê kiribû. Bêdem bû yani heta dawî jî heta mirina xwe jî ew ê dewam bikira lêbelê çi bû Komeleya Jinên Azad ê Rojhilatê Kurdistanê kejar ku werîşe Muradî bi xwe jî endama vê komeleyê wan rêja kiribû bi daxuyaniyekê ji werîşe Muradî xwestibûn ku greva xwe bi dawî bike wê jî wisa kir li ser daxwaza hevalên xwe dawî li greva birçîbûnê anî. Baş e ev tiştekî baş e em bi vîya wê dewam bikin ama bila çavê me goyê me tim li ser zindanên li Îranê be rewşa li Îranê be spor di wê qenaetê de ne ku li Îranê guherîn wê çi bibe yani yek ji welatên ku wê herî zêde bikeve bin tesîra van guherînên li rojata navîn Îran e di encama guherînê de elbet tiştekî wê para Kurdan keve. Ew jî girêdayê rêxistinbûna me ye sazîbûna me ye eger em bi rê ku pêk bin em hêza xwe bikin yek wekî li Rojavayê Kurdistanê wê li Rojhilatê Kurdistanê jî rewşek siyasî derkeve holê Kurd li wê derê azadtir bin êdî xortê Kurdan ciwanên Kurdan keç û jinên Kurdan ji aliyê dewleta Îranê ve neyne darvekirin nekevin zindanê wexta wan neyê dizîn ciwaniya wan neyê dizîn armanca me ew e ku netewa Kurd li Îranê bibe xwedî mafê xwe ên netewî. Ev mihîm e hevanno. Nahem derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin li wê derê Daîş ji nû ve hêdî hêdî xwe zînde dike bi piştgiriya hîn eşîrên Ereb bi piştgiriya dewleta Tirkiye îstixbarata Tirkiye Daîş dikeve nava hereketê. Beriya niha eger were bîra we me gotibû îstixbarat hatiye girtin ku Daîş li rojhata navîn ji nû ve dikeve nava hereketê. Lêbelê li hemberkî li hember Şîiyan ew ê biçin Kerbelayê ew ê biçin qismekî Lübnanê ew ê derbasî Îranê bibin yani Daîşê çi bû çi guherî nizanim ama dixwazin Daîşiyan li hember Şîiyan bikar bînin. Gelo carekê din Daîş û êrişê Kurdan bike erê. Çima? Çünkü di nava rêveberiya Daîşê de îstixbarata Tirkiye îstixbarata Tirk alaka bi Şîiyan nayne. Heye tunê ji bo îstixbarata Tirk milletê Kurd de destkeftî milletê Kurd de ji ber vê yekê Daîş bi armanca şerê li hember Şîiyan ji nû ve were zîndekirîn jî îstixbarata Tirk dewleta Tirk wê Daîşê bikişîne tekoşîn şerê li hember Kurdan. Divê meriv xwe sis neke. Yani meriv goh nede wan gotinên ku Daîş êdî dev ji Kurdan berdaye wê berê xwe bide deverên din nerast e. Dibe ku ji were bibêjin Daîş wê berê xwe bide Afrikayê, berê xwe bide Yemenê, berê xwe bide Îranê, biçe Afganistanê nerast e. Armanca Daîşê têkbirina destkeftiyên Kurdan e. Daîş bê mana dewleta Tirkiye. Nahem biçin kampa holê li Rojavayê Kurdistanê qesedê di operasyonekî ewlehiyê de li dijî şaneyekê li kampa holê du çeteyên Daîşê girtin navenda ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk qesedê ragihand ku tîmên operasyonên askerî jê re dibêjin TOL tol yani roja sêşemiyê li kampa holê operasyonekî ewlehiyê li dijî şaneyên çeteyên Daîşê pêkanî li wê derê du Daîşî hatin girtin. Têbîra we li dêr ez dorê herî zêde Daîş di nava faaliyetê de ye em biçin Zappê em biçin Zappê li wê derê rewş çi ye hevanno her tişt baş e. Ya nivîsa me ne pir sor e gelo nivîsa me zêde sor e ez biguherînim. Hinek belam dikişîne zêde sor hez nakim. Hûn ê bêjin Kurd ji sor hez dikin ne wisa ye. İja hevanno ez ê vê wisa bikim baştir hene
Tamam. Em bidominin em biçin zapê li zapê xwe Kurkê Metînayê hêzên gerîla çalakî li ser çalakiyan nidar dixin. Li wê derê hem helîkopterekî derxwar hem jî 5 askerên artêşa Tirkî hatin kuştin. Gelek asker jî birîndar in. Ev hêjmara kuştiyên artêşa Tirk elbet milletê Kurd kêfxweş nake. Xwazî kuştin çê nebiya. Xwazî askerekî dewleta Tirkî jî nehata kuştin. Ama çi ye? Tên nêçîra Kurdan wextê ku mirov diçe nêçîra însanan dibe zanibin ku însan jî li ber xwe didin. Merû naçe welatê xelkê dagir nake, merû êrişê ser şervanên xelkê nake. û herkes dibe hedê xwe zanibe. Wextê tu biçî kuştinê dikarî werî kuştin jî. Ji ber wê yekê ez bixwe li ber wan nakevim. Yani ez wekî însanekî anti-militarîst di şer divê qenaetê de me ku însanekî ji bi armanca kuştinê biçe û were kuştin ez ber nakevim. Îjar navenda ragihandin û çapemeniya HPG diyar kir ku li Zap xa Kurkê Metînayê ev herem dikevin nava heremên parastinê yên medyayê. Di encama çalakiyên gerîla de herî kêm 5 askerên artêşa Tirk hatin kuştin, 3 asker jî birîndar bûn. Dewleta Tirk hê jî teqemeniyê qedexekirî bikartîne, çekên kîmyewî bikartîne li qadên ku gerîla lêne. Qasî ku ew tespît dikin, li gorî xwe tûnelan tespît dikin, şikeftan tespît dikin, qadên gerîla li wê derê bombe davêjin heremê, hem gundî zirar dibînin, heywanên heremê zirar dibînin. Ez ji we re bêjim hêzên gerîla li wan deran ha bi taktîkên pir cuda tevdigerin. Weke berê 10 gerîla, 20 gerîla kom bi kom bi hev re tev nagerin. Ji ber vê yekê bombardumanên dewleta Tirkiye li ser gerîla pir tesîr nake. Gerîla bi taktîkên nû ya bi temamî xwe tune dikin, xwe vedişêrin, ya jî bi komên pir biçûk 2-3 gerîla bi hev re tevdigerin. Ew jî dûrê hevin. Yani bombarduman zêde tesîr li gerîla nake. Ama çi ye? Çekên qedexekirî, gazên kîmyewî di nav de ye. Ev li gorî qanûnê şer qedexe ye. Yani peymanê navneteviya dewleta Tirkî jî imza xwe avitiye binê qedexene. Ama bikartîne. Pir balkêşe heta niha di derbarê dewleta Tirkî de tu doz venebiye. Ew qas dosya hatin amadekirin, ew qasa iddia derketin holê. Kesayetî navnetewî çûn, heremê lêkolîn kirin, sazî çûn lêkolîn kirin. Encamên bombardumanan weke rapor pêşkêşî saziyê navnetewî kirin. Çima? Çünkü tê gotin li gorî qanûnê ji bo ku tu bikarî bî giliyê dewletekî bikî dibe tu dewlet bî. Ancak dewletekî dikare di derbarê çekî kîmyewî de giliyê dewletekî bike. Yani dewleta Iraqê eger bixwaze dikare giliyê dewleta Tirkiye bike. Ew jî nake. Çünkü beriya nîv salî beriya çend mehan dewleta Tirkiye û Iraqê li hev kirin. Mixabin wisa ye. Niha hevanno. Ez têm ser meselên girîng li bendê bin. Ez ê behsa Tayyip Erdogan bikim, behsa Rojavayê Kurdistanê bikim ka PYD çi dibêje di derbarê vê pêvajoyê ku li Tirkiye qaşo hatiye destpêkirin, di derbarê encamên êrişan de daxuyaniya dawî ya PYD heye. Li qada berxwedanê ya şela zêjî şela dizbawer dikim bi çekên nîv otomatîk helîkopterekî bû hedef. Helîkopterek ku derxwar mecbûr ma qadê biterikîne. Ama dûra ket neket nayê zanîn. Helîkopterê wan werin xistin jî, askerê wan werin kuştin jî ew di çapemeniya xwe de eşkere nakin. Biryara wan e. Dibêjin şerê me li hember Kurdan dibe neyê eşkere kirin. Ji ber ku ew niha şerekî psikolojik dimeşînin. Ji aliyê psikolojik ve dixwazin serdestiya xwe bidin nîşandan. Yani tek biçin jî dibêje em bi ser ketin. Ew qas. Zora wan ev tekçûna wan ya li Zapê heqeten yani ev ne propaganda ye. Yani ez ji propaganda, ez ji zimanê propagandayê hez nakim. Ez ji zimanê ajîtasyonê jî hez nakim. Ez li gel rastiyê me. Çûket Metînayê heftanînê garê li wan hereman serê xwe de pîlan kiribû ku di nava 6 mehan de bi temamî hêzên gerîla li wê derê
تێک ببێ تونە بکە بەڵاو بکە بەریا 3 ساڵە جوارە دەبێژمە بەلکیژی زیێدەتر ku derê têk çû paşê herî dawî got ez zap bi dest dixim ev 2 sale li zapê dike nakê gavekî pêşta naçe gelek vîdeoyên gerîla derketin gerîla çawa zextê li wan dike çawa zorê li wan dike derbekî de em nelgelin tabî bi qasî heftê esker hatin kuştin di derbekî de di çalakiyên gerîla de hêzên gerîla avêtin ser baregehên wan ew jî di destê wan de bi sedan helîkopter balafirên şer çekên kîmyewî ew qas bikartînin ama gerîla xwedî tedbîr e ez nabêjim gerîla ji hewava hatiye meleke bombelê nakeve tiştekî wisa nine ew jî mîne herkesî ji goşt û hestî pêk tê cane ruhe bombeyekî lêkeve ew jî jiyana xwe ji dest dide tamam ama tedbîrê xwe digirin tedbîrê xwe digirin li gorî şert û şûrtên şer tev digerin li gorî zivistanê tev digerin li gorî havînê tev digerin mesela bifikirin derdora zapê hatiye girtin kilit pençe operasyonu jê ra dibêjin yani kilit normal şertan de ne zexîre ne xwarin lojîstîk teqemenî nikare biçe zapê normal şertan de ama sistemekî wisa çêkirine ew qas şer dewam dike bi hezaran gule fîşeng bombe mûşek û çi dibêjin tê bikaranî dewama wî heye tê wê maneyê ku tekiliyekî dayîn û stendin di navbera zap û heremên cuda ên gerîla de dewam dike çawa çê dikin êdî ew zanim ez nizanim ez ne pisporê şerim ama dewam dike dewleta Tirkiye aciz bû gelek askerê xwe wan dikir askerê wî li wê derê ketin nava panîkê êv vekişan niha mesela zivistan hatiye zivistan ji bo dewleta Tirkiye têkçûne di nava şer de nikare gav bavêje daîma dibe hedef avantaja gerîla çi ye dikare xwe veşêre ji ber ku komên piçûkin hereketê dane daîma ama askerên dewleta Tirkiye nikarin bikevin nava hereketê ew diçin nava baregehê xwe çadirê wan hene konê wan hene li wê derê helîkopter tê diçe yani gerîla cî askeran pir xweş tespît dike daîma bi kamerayê dikişîne û li pê wan digere ji ber vê yekê avantaja şer bi taybetî zivistanê de destê gerîla de ye ama çapemeniya Kurd çi qas bihêz e nizanim şert û şûrtên beyankirina encaba van şeran çi qas em dikarin pêk bîne nizanim ama encama şer li gorî rastiyê were eşkerekirin normal avantaj di destê Kurdan de ye yani serdestiya psikolojik a şer dikare di lehê Kurdan de be ama em çi qas pêk tîne nizanim ew çê dikin teqemenî gazên kîmyewî tişmiştî wisa bikartînin ez ji we re bêjim mesela di nava vê meha dawî de pir caran teqemenî ku tê de gazê kîmyewî bi xwe biciyê dikin bikartîne îjar em derbasî başûrê Kurdistanê bibin Nêçîrvan Barzanî ka em binêrin çi hevdîtinan pêk tîne Nêçîrvan Barzanî niha bawekî fermî Serokê Herêma Kurdistanê ne demborî ye encama hilbijartina Sibêt tê eşkere kirin ka em binêrin kîjan partî ji qas deng wergirtiye em zanin ku PDK 39 kursî bi dest xistibû yeneke 23 kursî lêbelê partiya Komele ji ber ku ji hilbijartinan vê kişiya 3 kursiyê xwe belav kir ew jî 2 kursî ketin destê PDK yek ket destê yenekî niha hala hazir 41 kursiyên PDK hene 24 kursiyên yenekî hene niha ew hikûmetê di nava xwe de çawa pêk tînin wezîfedariyekî çawa di nava xwe de parvê dikin ew em ê binêrin ji sibê şûn vekişt dibe hikûmetekî nû tê ava kirin hin tiştan em dibihîsin ez ji we re bêjim hin tiştan em dibihîsin hêzên navnetewî ku Iraqê dibin serweriya xwe de digirin di kontrola xwe de digirin ji awayê xebatayê PDK pir nerazî ne bi taybetî ji xebata Mesrûr Barzanî pir nerazî ne êdî piştgiriya xwe vedikişînin kengê vedikişînin nizanim ama bi qasî ku em dixwînin dibînin ji pisporên rojhilata navî ku piraniya wan biyanîne îngilîzî dinivîsînin piştgiriya ku didin PDK ew ê hinekî kêm kin
ev betir Neçirvan Barzani derxim peş dınava pedekê de ew Neçirvan Barzani derbixin peş niha rola ku dane Neçirvan hinekî zêdetir e li gorî Mesrûr. Ez wisa dibînim di pêşarojê de wê derkeve hûn dikarin bişopînin, hûn dikarin teqîb bikin. Tabii diyaloga devleta Tirkiye bi Qandîlê re, diyaloga devleta Tirkiye ya bi YPG re ew gelo di ser Neçîrvan Barzanî re tê bi rêve birin yan hin kesên din jî hene navberê de ew jî mirov dikare nîqaş bike. Ama rola Neçîrvan Barzanî demên pêşmerê wê zêdetir be li başûrê Kurdistanê. Ez wisa dibînim. Dedît gotinê ve rast derdikevin. Yani tiştî em dibêjin hevalan e. Îjar hevan da. Yani heta niha hemî tiştê ku me gotine yek bi yek derdikevin holê. Mesela pêvajoya ku dest pê kir jî me çi got wisa derket. Rayedarên dewleta Tirkî gotinên herî radîkal bikin jî di dawiyê de tên serxeta ku em texmîn dikin. Yani ne zehmete. Ne zehmete. Merv hinek siyasetê teqîb bike bişopîne pir paş dikare bibîne. Mesela ez bînim bîra we bêriya 4 hefteyan yani heval dikarin bikevin peyamê min ên X'ê jî vê derê jî meşkê kiribû. Dewleta Tirkiye bingeh amade dike ji bo êrişê ser Rojavayê Kurdistanê bike wê şerekî pir bixwîn dest pê bike me nivîsandibû me gotibû. Wê demê hêdî behsa pêvajoya lehvatinê dikir. Pir hevalan telefonê min kir ya got tu ji ku derdixî. Aniha behsa diyalogê tê kirin dewleta Tirkiye dixwaze Kurdara li hev were tu behsa şerê li Rojavayê Kurdistanê dikî. Got na rewş pir xeter e. Rewş pir xeter e tam di pêvajoyên diyalogê de şerê herî xeter çêdibin. Di dawiyê de dewleta Tirkiye beriya hefteyekî êrişê ser Rojavayê Kurdistanê kir mixabin gotina min rast derket xwezî derew derkete. û zerarekî pir mezin gihandiya Rojavayê Kurdistanê. Ama em çapemeniya Kurd em tam eşkere nakin. Belkî jî nizanim baş em eşkere nekin. Ji bo bêhêvîtî çênebe, ji bo xirabî çênebe. Niha elektrik tune, av tune, nan tune, fabrikeyên ku nan çê dikin, firin hemî hatine hilweşandin. Xestexane tune ne, kêmasiya doktoran heye li Rojavayê Kurdistanê. Ambargo heye. Digel her tiştî jî milletê Kurd ji wê derê nareve. Armanc ew bû ku millet koşber be, biçe Rojavayê Kurdistanê xalî be. Ku mirov yani artêşa Tirk bi hêsanî bikeve wê derê. Îjar xwezî rast derneketana gotinên me. Di pêşerojê de jî em dibînin ana dîsa basa diyalogê tê kirin. Demên ku herî zêde divê mirov jê bitirse, mirov bikeve endîşe demên diyalogê ne. Çünkü aliyên ku dixwazin diyalogê bi pêş bixin, dixwazin li ser masê destê xwe bihêz bikin. Quweta xwe nîşan bidin. Çalakiya li Enqerê jî ew bû. Çalakiya li Enqerê çi bû? Çalakiya li Enqerê çi bû? Bersiva daxwaza bêexlaqiya dewleta Tirkiye bû. Beriya du meyan teklifa bêexlaq jî carê yekem mil vê derê pêk got beriya besê hozat hê behsa teklifa bêexlaq nehatibû kirin. Pêşniyazê ku dewleta Tirkiye biribû ji Qandîlê re min vê derê weke teklîfeke bêexlaq pênasê kir. Di nava manşetê min ê YouTube'ê de jî heye hûn dikarin bibînin. Hefteyekî pîş re rayedarên Partiya Karkerê Kurdistanê pêşniyazên ku ji dewleta Tirkiye girtibûn weke bêexlaq pênasê kirin. Yani tabii ki mantık aynı ye. İja li hember teklifa teslimbûnê banga teslimbûnê ya dewleta Tirkiye hêzên gerîla ketine ve hereketê çalakiya li Enqerê organize kir. Hedefa çalakî Tusaş
سازیه هری استراتژیک دولت ترکیه طایب اردوغان ایرو لویدری بو جویدری داخویانی دا درونین کو کردستان ددن بر بومبیان بالافرین کل کردستان بومبا باران پکتینن لویدری تینه هلبرین چیکرن تعمیر کرن پسپورین هری مشهور Türkiye lideri kardıkın. Hemmi asker, lideri sivil tüne. Ha sekreter falan filan insanın bürokrasi pektinin de ku be asli xane asker bin. Ama o merkez askeriye. Vakti ku tüb be Armanca erişi. Fabrikaya ki çeki de fabrikada her insanı ku bixebte asker. Be Armanca kuştini, be Armanca şar tu bikevi nava hareketi tu askeri. Kes kusure nendire. Avsaya. İja hevanna. Pırs jimraten, pırs behera ve jimraten hem servederi hem ji naha me basa çekir me gotubu neçivan barzani beli me basa neçivan barzani dikir seroki herema Kurdistan neçivan barzani iro lehevleri be balyoza Amerika ya Irak'ı alina Romanovski ve Ceviya serokati herema Kurdistan derbari ve civine de daxuyaniye ki belafkiriye de beje alina Romanovski jibo serkeftina halbijatinin parlamentoya Kurdistan'ı pirozbahi le seroki herema Kurdistan neçivan barzani kiriye و ملت کرد پیروز کریه طبیعی داخویانی فرمینه دنابره وانده چه نقاش در باس بیه چه گفتگو کرنه هم تکمین دکن دجیوینه ده پیوندین دنابره هولر و بغدای ده مسئلین پیوندین هولر بغدای هنزانه مسئله چنه مسئله معاشان هیا نایداین مسئله کنترل کرنا سینوران و دهاتا جه سینوران دهاتا جه پتروله دهاتا کود بجم یعنی گلیر منفعات آبوری یعنی تشتیکم قزنجین اکونومیک کمرف بدست خه او دنابره هولر و بعدایدن ها پرسکریکن ایجار tabi pişkirici Amerika'yı dixwazin merû çawa hal bike ya Amerikî normal bivan meselera pir alaqedar nabin dibe hûn mezinin muşxara nava xwe de hal kin ya min daxilê meseleyên qisa piçûk nekin ya çi ne yani hûn nikarin maaşê memurî xwe bidin hûn 4 kuruş pere tê ji were hûn nikarin nava xwe de parve bikin çi mesele yani perê ku tê ji were ji hûn didin derdorê xwe belav dikin yani Amerikî pir alaqedar nabin ya rastî bivan meseleye re ama dibêjin شخوره ساکین بن سکوت بن پرسکریکی خواه مینه انسان حال کن شیرت تکن yani Ameriki بگرانی شیرت تکن ایجار تشمشتی وسا tabi elbet یک جه تشتین در جیهاتی آخافتن با Amerikara da bir tekiliye xaber Rojava Kurdistan'a ra baş bikin ev jî têgotin yani tekiliye navxwayî a nava Kurdan آنها یک گفتگوی اساسیه هم لروجاوی کردستان امریکی ج رایدار روجاوی کردستان راج عینی تشدید بیشن ج باشوریان راج عینی تشدید بیشن ناکوکین خو حل بکن سبه دوس به وقتی که ما پروژه خو لروجا تناوین خواست ام پیک بینن ام ناخوازن ناکوکی و نافخوی هبه جوان راج دبیجه هم مزن پرسکریکی خو حل بکن چیکن بکن اما دجبری بلاچینه به نباوده مرو چما خواهد که پیلوستو که دوی خلکی مرو چما خلکی سر خورد که حاکم و ساوجی مرو اقواسا خواهد ده آخفتن چما دیالوگی که چینا به دنابرا ریخستنین کردستانی ده حرمین کردستانی ده yani illa دوی امریکی بیجن نخوشه نخواشه دوی مرو بکاربه بخواد چیکه هباندو جا روجدات کردستان مجوره خبرانی روجاوی کردستان باشوری کردستان مجوره خبرانی مباسا نوچین شرکر هرمین پرستین مدیه نه هم درواسی باکوری کردستان ده لباکوری کردستان چی دبه tamam şaredari dixebitin fakat kemasi heye binirin ez basa mesele ki pir giring dikim na em diçin wanê شارداری وانه کو د انجام کده کی مزن ده د انجام سرلدانه کی داتو بو دست خستن
çıkas hakimi hereme. Em naha bevra nûçeyekî dixwînin. Ji kerema xwe re hayedar bin. Hevalên me ê wanê ê ku li me godarî dikin. Baldar bin li ser vê nûçeyê ka em çi bin? Binêrin. Li Wanê çeteyek derketiye, çeteya dewleta Tirkiye jinên ciwan dikişînin nava fihûşê, dikişînin nava tiryakê. Hedef wan da jin hene bi giranî, ama gencên me ê law jî dikişînin nava tiryakê yan jî dikişînin cem xwe tevlî fihûşê dikin. Ev yek beriya niha li Cola Mergê pêk hatibû. Dewleta Tirk bi zanebûn dike vê yekê. Çavê xwe ji van çeteyan re digire, çeteyan bi xwe wezîfedar dike, dikişîne nava gel. Ji bo ku sîstema hêyî xirab bike. Pergala civakî tev li hev bike. Me beriya niha pir caran ji we re gotibû ez divê qenaetê de me li Bakurê Kurdistanê şoreşa civakî pêk hatiye. Keç û xortê me siyasî bûne. Haya wan ji pirsgirêkê wan ê netewî çêbiye. Zû bi zû nakevin nava rêyên xirab. Dewleta Tirk aciz e ji vê rewşa me. Ji şoreşa me ya civakî ya li Bakurê Kurdistanê aciz e. Gencên me ên niha meyla wan ji bo Kurdî heye, meyla wan ji bo mafê netewî heye, şiyarin, meseleyên cîhanî dişopînin, teqîb dikin, tu mîkrofonê dirêjê kî bikî îştira dikare, siyaseta rojhata navîn şîrove bike. Dewleta Tirkiye aciz e ji ber vê rewşê. Dixwaze vê pergala çêbiye hemî hilweşîne rizî bike. Îja çi dike? Endamên çete kîne? Mesela endamên ku nava van çeteyan da cih digirin, bi giranî eqreba xizmên eskeran e, qorîcî ne, yani xizmên qorîciyan e. Belkî qorîcî bi xwe tê de cih nagirin. Yan jî xizmên AKP'yan e. Ev kes çi dikin? Bi şantajê, bi tehdîtê ciwanên Kurd dikişînin nava PC'ye. Ya tiryak ya fihûş. Piştî Cola Mergê vê carî jî li Wanê çeteyekî fihûşî û tiryakê eşkere bû. Di nava çeteyan de navê kesekî derketiye pêş. Jê re dibêjin Özcan Polat. Navî wî niha gelekî li pêş e. Tabî kî sebqaya wî heye, sûcdar e, gelek caran hatiye binçavkirin. Lê tim hatiye berdan, niha ji xwe re azad li derve digere. Lê navê kesên din ê di nava çetê de niha pir zêde dernakevin pêş. Sedem çi ye? Tenê navê viya niha derdixin pêş. Karê çeteyan yê esasî bi sozê, bi xapandinê dibin navê kar da pêşî jinan ber bi xwe ve dikişînin. Yani werin em dikarin ji we re karekî maqûl peyda bikin ku hûn bikaribin pê debara xwe îdara xwe bikin. Di vê derê de wezîfe dikeve ser şaredariyê. Ji ber vê yekê komîsyonên taybet divê di nava şaredariyê de werin avekirin, merû baldar be. Çima insanê me hewciyên van çeteyan dibin. Fabrîqe hebin, kargeh hebin, insanê me tê de bixebite îdara xwe bikin ku hewcî van çeteyan hebin. Dûra çi dikin? Bi şiddetê bi gefa wan fêrî narkotîkê dikin. Hêdî maddeyên hişpir ê narkotîkê didin wan bi darê zorê fotoğrafê wan yê tazî dikişînin. Pişra jî wan fotoğrafan weke şantaj bikartînin li hemberî wan. Yani rewşekî pir zehmet e. Rewşekî pir zehmet e. Yani bi tu away divê mirov weke şaredarî destûr nede vê yekê. Hûn ê bibêjin saziyên dewletê tune ne? Ewlêkariya dewletê, asker, polîs, mehkeme, hakim, savcî tune ne? Hene. Xizm û eqrebayên van xortên mağdûr çûne serî li saziyên dewletê de ne? Bahsa zarokê xwe kirine, bahsa hebûna çeteyan kirine. Rayedarên dewletê, adaleta Tirkiye tu car ev malbat ciddî negirtine, doz ve nekirine û tu tiştekî resmî dosye jî negirtine. Malbat niha bi derdê xwe re rûbirû mane. Tabii elbet şebeke tenê ji mêran jî pêk naye. Bi qasî 20-25 jin jî di nava wan de ne. Qismekî wan koçberên ku ji Îranê hatine ew jî di nava wan de ne. Weke şebeke kar dikin. İşkence jî dikin. Mesela li jina işkence dikin.
gelek jin destûnî wan hatine şikênandin, tiliyê wan hatine şikênandin. Yani acêbe. Rayedarên dewletê eleqedar nabin, doz ve nakin. İjar ev pêşî li cola mergê çêbû, paşê li Wanê ana çêbiye. Ev ê derbasî bajarên din bibe. Hêdî civaka me dixwazin birizînin. Ji me pirî basa aliyên siyasiyên Kurdan kir, eleqa ciwanên Kurdan ji bo çand û kültürê ya merû bi çand û kültürê re eleqedar be, pir zêde nakeve nava va meseleyan. Yani exlaqekî mirovan ê siyasî çêdibe. Yani merû wextê ku dikeve nava van meseleyan, merûv nikare karê fixûşê bike û yan jî pêk bîne, merûv nikare maddeyên hişbir bikar bîne yan jî bifroşe ciwanekî. Mesele ew e. Yani vaya edî girêdayê perwerdehiya însan ya exlaqî ye. Tenê merûv siyasî be têr nake. Siyaset û exlaq pir girîng e. Pîvanên mirovan hebin. Mirov tu car zirar nede. İnsanek, gencek. Ne tenê ê xwe, ne de ê xelkê jî. İja vana wextê ku kêm di mirovan de, mirov zû dikeve ser van karan. Ez ê de dirêj nekim. Ez wextê genç bûm, li ser vê meselê gelek pirtûk hebûn. Pirtûkek Abdulkadir Konuk jî hebû. Ez derdora 20 salê bûm. Me xwendibû, hê jî ji bîra min naçe. Basa exlaqê şoreşkerî kiribû di nava van meseleyan de. Tiryak, fuhûş, merû çawa dikare pêşî lê bigire û merû çawa dikare tevlî nebe. Di wan manada. Yani merûv ciwanê xwe bixe ser vê rê baş dibe. Hevan no. Em niha werin ser sozên ku Tayyip Erdogan daye Kurdan. Li gorî we Tayyip Erdogan çi dikare bide Kurdan? Li gorî we Tayyip Erdogan çi dikare bide Kurdan? Ez ana ji we re dibêjim. Eger hûn amade bin, binêrin. Tayyip Erdogan soza kuştinê, soza qirkirinê, soza tunekirinê, soza îmha da Kurdan. Tu kes dibê vê dunyada nikare pêşî li me bigire ji bo ku em qirra Kurdan bînin. Tu kes nikare pêşî li me bigire. Amerîkayê tehdît dike, hêzên hevpeymanî yên tekoşîna li dijî Daişê tehdît dike, hêzên Ewropayê tehdît dike. Hêzên ku heq didin Kurdan tehdît dike. Tu kes nikare pêşî li me bigire. Xwedî çi bikî? Operasyon ez ê pêk bînim. Operasyona çi? Ez ê bikem Rojava. Binêr. Ev soz daye Kurdan, Tayyip Erdogan. Eger min di maşeta xwe de nivîsî Tayyip Erdogan sozeke nû da Kurdan. Soza wî ev e. Soza ku binêrin, soza ku revebirên dewleta Tirkî bidin Kurdan, ji bilî qirkirinê, kuştinê tiştekî din tune ye. Dewleta Tirkî heta niha tu cara bi kêmenetewekê re lehev nekiriye. Mesela revebirên dewleta Tirkî çi qas xweş daxivin. Revebirên Dem Partî. Dibêjin ji bo ku diyalog çêbibe dibe çav di hîza çav de be û nizanim em wekî hev rûnin, mafê me wekî hev be. Revebirên dewleta Tirkî henekê xwe me dikin. Hûn kîne dibe. Em rastiya xwe bibînin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan dîsa gef li Kurdan xwar di derheqê êrişên li ser Başûrê Kurdistanê de, di derheqê êrişên pêşarojê yên li ser Rojavayê Kurdistanê de got, tu kes nikare rê li pêşiya me bigire. Em ê teqez wana ji holê rakin. Tayyip Erdogan îro li baregeha navendiya şîrketa Tusaşê axivî, şîrketa Tusaşê îcab nake ji we re bêjim, roja ewil min ji we re got, hêzên gerîla negirtibû ser xwe min ji we re got, çalakiyekî gelekî serkeftiye, min ji we re gotiye ez dijî şerim ama
ev tusaş sazda tuşaki ku navenda erişen ser Kurdistan'a ne tane erişeki bu bir şekli serubunbune haktike. Helvaşandane haktike. Tünebune haktike. Hemi pisi u kreji u kuştun xuna kun Kurdistan'a terjandın tamamen jve sazı derdike vediçe. Ev sazı debet tünebe. Tayyip Erdoğan kinu nefrete xwe lehember Kurdan li navenda vê saziyê bi van gotinan anî ziman. Hatta em bigêjin armanca xwe em ê operasyonê xwe bidomînin. Çi li nava sînorên me, çi jî li derveyê sînorê me. Em li ku derê gefekê terorê ya li dijî welatê xwe tespît bikin, em ê wî muheqeq teqez ji holê rakin dibêje. Pir bir biryar daxife. Tabii ev gotinê Tayyip Erdoğan heta niha 40 salın ji devê rayedarên dewleta Tirkiye derdikevin. Köklerini kazacağız. Em ê koka wan bînin, em ê qira wan bînin, em ê nizanim çi bikin. Her sal rêveberê wan daxife. Çixare kirine adet kevne şopiyekê hê di nava wan de. Kök kazma daima. Merû van gotina wan wergerîne İngilîzî, Fransî wan pir ecêb tê. Tu kes nikare pêşî li me bigre ji bo vê yekê jî em ê hemû imkanên xwe, hemî derfet, amûrê xwe di destê xwe de bikar bînin û ji bo têkbirina wan jî em ê dibe amûrên nû, imkanên nû biafirînin. Em ê xwe ji mesrefê jî şûn venedin. Ava gotinê Tayyip Erdoğan'a. Yani em ê ji qirka milletê xwe bibirin, em ê nonê wan, ava wan, baja wan, em ê her tiştî wan bigirin bixin vir xizmeta xwe ji bo têkbirina Kurdan. Çima? Çünkü cahilin, nezanin, kapasite wan ku bikaribin diyalogê pêk bînin, siyasetê bikin tune. Ji ber vê yekî ji xwe re rêya herî hêsan kuştinê xwînrijandarê dikin hedef. Zora wan diçe zarokên li Rojavayê Kurdistanê. Hat bîra me ji we re bêjim. Ez li şîrovegerên televizyonên Tirkan canla temaşe dikim, ez dibêjim ka ew di kîjan pencerê de dinêrin li meseleyan. Şîroveger derdikevin dibêjin wa Kurda çawa lê xist, li Tusaşê xist, li wê derê çawa şofêrekî taksî hat kuştin. Çawa dikarin vana çawa bê insafin dikarin şofêrekî taksî bikujin. Binêr. Bahsa dewleta Tirkiye nakin. Bahsa zarokên Rojavayê Kurdistanê ku di nava xwînê de ne nakin. Helka wan dayîk û bavan ku zarokê xwe dibin xestexaneyan doktora nabînin bahsa wan nakin. Bahsa terorîzma dewleta xwe nakin. Devê xwe vedikin terör. Ama terorîzma welatê xwe nabînin. Şîrovegerên ku vana xaftinan dikin jî qismekî wan bi eslê xwe Kurdin ku niha bûne Tirk. Rastiya Kurdan nabînin. Ev îsyana Kurdan, serhildana Kurdan ya li hember dewleta Tirkiye nabînin. Nizanin ji ber kîjan sedeman zanin yan jî nabêjin înkar dikin. Di wan de jî di mêjî wan de înkarkirin heye. Zanin ama nabêjin. Ji ber kîjan sedeman însanekî Kurd, keçekê Kurd, lawekî Kurd radibe diçe serîçiyê di nava şertên herî zehmet de mücadeletiyê tê dikoşe. Derdî wî çi? Çima? İnsanekî hindik baqil zane ku ne ji bo romantîzmê çûye, ne ji bo keyfê çûye, vicdana wî dest nade. Muhasebeya di hundirê wî de dixwe. Hesabû kitap dike dibe mutlaka mücadele bike. Dewleta Tirkiye navenda terorîzmê ye. Li ser terorîzmê avabiye, li ser şiddetê avabiye. Rojavayê Kurdistanê encama ku di va heftê dawî de derket, şîrovegerên televizyonên Tirkalê nanêrin. Ya jî dinêrin nabînin. İnkar dikin ji millet re nabêjin. Heyetine navenda askeriya Tusaşê çima hatiye bombekirin. Baş ku qismekî wan dibêjin tamam hedefa askeriye dibe ama çima şofêrekî taksî hatiye kuştin. Wê derê de şofêrê taksî gerek nehata kuştin. Kuştina tu sivîlekî merûv nikare qebûl bike. Bi tu away sivîl nikarin zerarê bibînin. İnsanê ham û tam
ku alaqan bi meseleyan tune nikarin dışarıda varın kuştun. Ew rast. Ama Rojava Kurdistanê cuda ye. Rojava Kurdistanê ne asker kuştinê heq dikin, ne zarok, ne jin, ne tu sivîlekî. Ji ber ku askerên li Rojava Kurdistanê hêzên Qesedê, YPG, YPJ li hember dewleta Tirkiye şer îlan nekirine. Ji ber vê yekê ji aliyê dewleta Tirkiye ve kuştinê heq nakin. Sibê du sibê eger hêzên Qesedê, hêzên Rojava Kurdistanê yên askerî biryar bigirin de encama konferansê xwe de, civînê xwe de, em li hember dewleta Tirkiye di nava şerekî çekdarîn em me şer îlan kiriye. Wê demê di encama şer de merov însan hevûdû dikujin. Ama dîsa jî dibe li gorî şer, li gorî pîvanên şer mirov tevgere, dewlet dibe wisa tevgerin. Ama îro şer tune. Dewleta Tirkiye sırf ji bo Kurd nebin xwedî statû êrişî her derê Rojava Kurdistanê dike. Jin zarok feq nake, doh me ji were gotibû ez dubare nekim. Niha dibêje heta em bigêjin armanca xwe em ê vê tekoşîna xwe bidomînin heta ku me qira wan anî bi vî şiklî daxife. Îje hevanno niha Dewlet Bahçeli meselekî da dest pê kirin. Tabii bi zimanekî pir kirêt, qirêj ku Kurdan piçûk dibîne daxifin tim. Îja ew niha qasê ku em texmîn dikin ew li bendêne ku li Amerîkayê hilbijartin pêk werin ya Kamala Harris ya Donald Trump wê bi ser bikeve. Kêfa dewleta Tirkiye zêde ji Kamala Harris ra nayê ji ber ku demokratin ew dibêjin eger demokrat werin ser desthilatdariyê zêdetir ew ê piştgirî bidin İsraîlê, piştgirî bidin Kurdan pir fayda xwe tê de nabînin. Ama Donald Trump eger were dostaniyekî wan heye, dostaniyekî berê ya Donald Trump bi hin rayedarên dewleta Tirkiye re heye, dibe ku carinan hin avantajan bide destê dewleta Tirkiye. Di firotina çek û sîlahan de, di dagirkirina qismekî Rojava Kurdistanê de Donald Trump dikare çavê xwe bigire. Ama 5 sal derbas biye, şert û şurt guherîne, Donald Trump jî neyê berê ye, derdora wî, mirovî wî, wezîfedarê wî, alîgirî wî tep guherîne. Yani şertên beriya 5 salan edî tune ye. Dewleta Tirkiye zayıf ketiye, mîna berê nine. Plan û projeyên hêzên navnetewî li ser Tirkiye cudayê edî. Ji ber vê yekê xwe dixapînin, kam li bendê bin, hilbijartin çê bin, yani tê gotin eger Kamala Harris were ser desthilatdariyê, dewleta Tirkiye mecbûr e bi Kurdan ra diyalogê bide dest pê kirin, mecbûr e. Yani Amerika wê rê nede şer. Wisa tê gotin. Niha hevanno. Ev meselekî em biçin Rojava Kurdistanê dîsa hevserokê pê yedî daxife. Beriya Rojava Kurdistanê ez bahsa evê bikim. Artêşa İsraîlê kova diçe ber bi ku derê ve diçe ji ber ku ev hemî meseleyên ku niha em bahs dikin tirs panika dewleta Tirkiye ji ber vîya tê ji ber şerê ku İsraîl niha daye dest pê kirin. Artêşa İsraîlê gihîş bajarokê El Xeyam ê başûrê Lublanê. Ew jî xala herî Kur a di nava xaka Lublanê de ye ku artêşa İsraîlê ji destpêka şerê xwe ve gihîştiye wê derê. Artêşa İsraîlê agahî da şêniyên 16 bajarokan ku malê xwe biterîkînin ber vê Bakur ve biçin. Ajansa Niştimanî ya Lublanê ragihan ku tankên artêşa Lublanê gihîştiye girekî li rojhilatê bajarokê El Xeyam ê başûrê Lublanê. Hizbullah li ber xwe dide, bersiv dide lê belê artêşa İsraîlê derbasî rojhilatê bajarok bû. Artêşa İsraîlê agahî da şêniyên 16 bajaroka me gotibû ji bo ku gundê xwe bidirêkinin biçin ber vê çemê ewelî ve. Çemê ewelî di navbera El Xeyam û Beyrûdê de ye. Niha ew bajarê ku em bas dikin ku derê bajarê ku em bas dikin baş ez ana xerîte nîşanê we nedim. Yani İsraîl bifikirin berberê avê Derya Spî û Lublan Bakurê İsraîlê ye ber bê Şamê ve ketine nava Lublanê li wê derê bajarokê El Xeyam dagir dikin bi dest dixin û hêdî hêdî 16-20 gundên derdorê vala dikin ew jî dikeve başûr wê derê şêniyên Şiî dijîn. Qismekî Sünnî hene li jêr. Îjar ez di wê qenaetê de me ku artêşa İsraîlê ji ber ku ji başûr ve tam neketiye ber bi Sûriyê ve ketiye Lublanê
Ev deri xeteki koridoreke çeke biçe hatta derya spi u jêrewî bixebin kontrola xwe. Hêdî ber bi Beyrûdê vetişe. Ha temamê Lublanê dagirdike nake hêz zûye. Niha tenê diceribîne. Ev ceribandine. Pêvajiyekî 2 sal 3 salan eger agirbez çênebe ew bidomîne. Ama armanca İsraîlê ew e Hizbullaha ku piştgiriya xwe ji Îranê digire li Lublanê bi temamî têk bibe. Ji ber ku Hizbullah li Lublanê ne artêşa fermî ye ne artêşa dewletê ye. Hebûna wî li wê derê ne meşrû ye. Lublan welatekî serbixwe ye, artêşa wê heye. Ama Lublan jî li wê derê ye. İjar Sünni hene, Şiî hene, Hristiyan hene, yani İsevî, yani gelek qewmên cuda hene wê derê. Wekî din Durzî hene, zimamê Kurdan. İjar niha ev bajarok eger vala bin, İsraîl ber bê Bakurê ber bê Beyrûdê ve gav bi gav diçe. Ev çemê ku me baz jî kir, ev çem weke sînorekî di navbera başûrê Lublanê û Beyrûdê de ye. Beyrûd tam li navenda Lublanê ye. Li peravê behrê ye. Yani heta ber deriyê Lublanê jî artêşa İsraîlê wê gav bi gav biçe. Wextê temamê Lublanê bigire wê çawa be? Ez were bêjim. Digêje herema Laskiye. Laskiye ku derê ye? Tam di navbera Hatay û Lublanê de ye. Yani wextê ku Lublanê bigire Laskiye jî bigire bi Tirkiye re sînor e İsraîl. Êdî Hatay dimîne. Hatay çi ye? Hatay Afrîn e. Yani İsraîl, Afrîn, Hatay dibin hemî sînor. İjar nizanim xerîte xwazî îmkan hebe em nîşanê ve bida. İjar wextê ku İsraîl Laskiye bigire Rojavayê Kurdistanê dikare bi xêra İsraîlê biçe derya Spî. Yani sînorê Kurdistanê dibe Akdeniz. Nêze. İja Hatay jî bigirte baş dibû. Nîvê Tirkiye jî bigire, temamê Tirkiye jî bigirte baş dibû. Em ji Tirkiye xilas dibûn. Em hêvî xwe bibêjin, em bişînin xwezayê re belkî xweza qebûl ke. Belkî sîstem biguhere. Hevan nû çi dibêjin? Rast e ne rast e? Me em cî bidin hevserokê PYD Xerîb Hisso ka ew çi dibêje? Xerîb Hisso navû zanin hevserokê nû yê PYD ye. Piştî Salih Müslim hate hilbijartin. Carnan derbarê Rojavayê Kurdistanê de daxuyaniyan dide. Ya tiştekî hat bîra min ya. Dixwazim bu ara parve bikim. Niha ême mesela Dem Partiyê berdevkê Dem Partî heye. Tamam baş e. Dem Partî wextê bixwaze daxuyaniyekî fermî bide di derbarê meseleyan de Rojavê de biriya berdevka xwe Ayşegül Doğan hem pir xweş Kurdî daxife hem pir xweş Tirkî daxife hem pişiya me ye tabii rojnamegere pir xweş xwe îfade dike süper. Rayedarên dewleta Tirkî jî ama ême tevgera Kurd ez berdevek nabînim ya. Mesela rêveberên tevgera Kurd di nava xwe de cuda cuda daxuyaniyan didin. Mesela carekê em dibînin Mustafa Karasu daxife, Cemil Bayık daxife, Besî Hozat daxife, Murat Karayılan daxife, Duran Kalkan daxife. Carnan merû dibîne ku daxuyaniyê wan tamam qismekî mezin hebû dibigire jî merû li bendê ye ku berdevkek hebe ku daxuyaniyên fermî rêxistinê tevgera Kurd pir bawekî eşkere ji dünyayê ra ragihîne daxuyaniyên kin zelal ku çapemeniya dünyayê bikare be jê fayde bibîne. Ev gerekî giring e. Yani çünkü nihadî divê em xîtabê cîhanê bikin. Anha çavê dünya alemê li ser me ye. Hakikaten. Çapemeniya Arab, İngiliz, çapemeniya Fransîs, hatta çapemeniya Asya jî çavê wan li ser guherîna rojhata navîn de navîne. Je me gotibû yek ji 4 stûnên girîng rojhata navîn Kurdin pêşengiya Kurdan jî ji ber ku tevgera pekekê dike ev zelal el ortaya îjar ewsa saziyekê nû
komisyoneke nû ya berdevkî şert e. Yani maddeyeke nû lazım e. Ev gelekî giring e. Ewsa ye. Yani ev îro bi sohbeta bi hevalekî re wisa derket holê. Me gotiya çima ême di cepha Kurdan de çima komisyonekî taybet wisa hinek masiyek xweya kir ji ber vê yekê me pêdivî têden bêjin îja hevan na. Mesela Rojavayê Kurdistanê li ser vê Rojavayê Kurdistanê jî pêdivî pê heye tabii rewşekî wisa de daîma hemî agahiyên Kurdan tov bin li ser maseyekî ji wê derê eşkere bin kin net zelal pir xweş dibe. û karê me rojnamegeriyê hêsantir dibe wê demê. Hevserokê Partiya Yeketiya Demokratîk PYD Xerîb Hüso got dewleta Tirk her tim xwe wiha qanî kiriye, xwe îqna kiriye çi qasî êrişê ser Kurdan bike wê ew qasî li ser lingan bimîne. Ew ji xwe re wekî çareseriyê dît lê ji niha û pêve bi vê şîwazê çareseriyekî çênabe. Sed salin bi komkujî, bi talanê, bi dagirkeriyê tiştekî bi ser nexistiye dewleta Tirkiye. Lê hênjê di siyaset, hovîtî û faşîzmê de bi îsrar e. La rojata navîn jî tu rola dewleta Tirkiye nemaye. Dewleta Tirkiye li rojata navîn têk çûye, belav dibe. Di hundirê xwe de jî di nava nakokiyên mezin de ye. Erê. Dibêje Xerîb Hüso, dewleta Tirkiye di nava xwe de jî xwedî nakokiyên mezin e. Çareseriya pirsgirêkê û nakokiyên di hundirê Tirkiyeyê ne li dervê sînor e. Yani dewleta Tirkiye dibe li dervê sînorê xwe meselê hal neke. Meselê xwe di nava sînorê xwe de hal bike. Problemê xwe bi Kurdan re hal bike. Neyê dervê sînor. Ev êrişê wan yên ser heremên me ser Rojavayê Kurdistanê êrişên terorîstî ne. Tirsonekin. Êdî ew dem derbas bû ku vî gelî tu bi birçîbûnê, bi koşberbûnê bitirsînî. İradeya Kurdan ji êrişan mezintir e îro. Dewleta Tirkiye ji bo Filîstînê dengê xwe bilind dike lê belê Kurdan jî qir dike. Xerîb Hüso wiha domand. Civaka navnetewî ji bo gelê Filîstînê dengê xwe bilind kir. Lê belê ji bo Kurdan hê jî bêdeng e. Ev adaletek bêbext e. Dibêje Xerîb Hüso. Dewleta Tirk ji bo Filîstînê dengê xwe qasî ku bilind dike çima radibe roja din êrişê Kurdan dike. Dibêje ev durutiye, ev derewa herî mezin e. Tirkiye giraniya xwe li nava cîhanê li rojata navîn wenda kiriye. Rayedarên Tirk ji baş dizanin. Türkiye mecbûr e tam di vê demê de gavên diyalogê bavêje. Ne bi xêra xwe ne bi dil mecbûr e dibêje. Xerîb Hüso dime tiştekî pê hesiye ew jî. Neçare bi Kurdan re bi hemû hêkpêkhatê Tirkiye re dest bi diyalogê bike. Hevserokê PYD axaftina MHP û AK Parti yên li ser Abdullah Öcalan jî nirxand ka çi dibêje ka ew çiqas bawerî bi van diyalogan tînin, bi van sozên dewleta Tirkiye. Eger hikûmeta li ser desthilatdariyê bixwaze, yani AKP MHP, eger bixwaze rûpelekî nû veke, bila kerem ke rebera pû muxatabê çareseriyê ye, muxatabê aştî û diyalogê ye, li wê derê ye, dibin tecîtê de dayîn û stendin çênabin. Xerîb Hüso pêşniyaz dike ku beriya her tiştî tecîta girankiriya 4 salê dawî temamî divê rabe. Hebûna Abdullah Öcalan dibêje ji bo dewleta Tirkiye derfeteke dîrokî ye dibe ji dest bernede. Pêwîstiya diyalogê çawa li Tirkiye heye dibe li Sûriye jî heye. Hikûmeta Şamê xwe ker kiriye, xwe ji diyalogê dûr xistiye. Dema dibe pêşketinê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê çêbibe wê bandorekî pir erênî li Sûriye jî bike, li ser rejima Şamê jî bike. Li Tirkiye eger pirsgirêk çareser bibe wê li Sûriye jî pirsgirêk çareser bibin. Girêdayê hevû du ye. Mesela Kurd di nava sînorên İran, Sûriye, Tirkiye'de hemî dibe girêdayê hevû din e. Li deverekî mesela hal bibe, li deverekî din jî hal dibe. Tabii ev rastiyekê, Xerîb Hüso anî ziman hevserokê nû yê PYD. Hebanno, di vê naberê de tabii Mazlûm Abdî jî fermandarê Qesedê di van rojên dawiyê de daxuyaniyên hin cuda dan
hem got em van êrişên dewleta Tirkiye em çawa bikin em ê bi şiklekî bersiv bidin. û dewleta Tirkiye şiyar kir. Eger hûn êrişê xwe ranevestînin piştî demekî em mecbûrin bersiv bidin di navbera me de şer derdikibe. Belkî jî dewleta Tirkiye dixwaze Rojavayê Kurdistanê bikişîne nava şer provokasyonan pêktîne belkî jî xefike em nizanin. Ama Mazlum Abdî dibêje em mecbûrin bersiv bidin. Ama banga diyalogê jî dike. û heta tiştekî din jî li gotinê xwe zêde dike. Hin hêzên navnetewî niha di navbera me û dewleta Tirkiye'de navbeyinkarî dikin. Yani diçin û têm. Geh tên ceme, geh diçin cem dewleta Tirkiye hewl didin hevdîtinên diyalogê bidin destpêkirin. Dibêje Mazlum Abdî. Ez dibêjim qey her tişt girêdayê encama hilbijartinê li Amerîkayê ka em binêrin çi derdikeve hebanno. Hilbijartinê li Amerîkayê Kamala Harris eger were hilbijartin belkî ji bo Kurdan baştir e. Jin jiyan azadî çûye berdestê wê jî. Haya wê ji meselê heye. Ev eger di pîlan û proje Amerîkayê de guherîna Îranê hebe felsefeya ku dikare pêşenge şoreşê bike li Îranê felsefeya jin jiyan azadî ye jin nîvê civakê ne û yek ji şoreşê ku divê muheqeq pêk were li Îranê şoreşa jinan e. Ên herî maqdûr di civakê de jinin ji ber vê yekê ez dibêjim qey felsefeya jin jiyan azadî wê li Îranê jinûva derkeve ser sehnê wê jinûva bikeve nava hereketê. Yani ji çek û sîleh bihêztir e. Sala borî dema ku ev derket berê du salan ji ber ku tam rêxistinî tune bû însan bi serê xwe kete nava hereketê tecrübe zêde tune bû hat tepsandin. Ez xatir ji we bixwazim ya hinek li peyama we binêrim. Em binêrin. Şêrpiling merheba ji terawê tu hatî. Şêrpiling hinek derdî wê hebû nikaribû binivîsandan ha xweş dinivîsîne. Baş e. Tamam. Her hevî. Ka ez li peyamê hevala binêrim. Ya mesela saetê li Ewropayê saet guherî ye ka tu çi dibêjî? Siyonizmê yên tevgera çilgera ya nemane ew sloganên berê nemane tiştekî wisa tune ye herkes bi derdê xwe vaye. Yani heta niha çend navendên Amerîkayê hedef hatine girtin tucara. Yani Kurdan li hember Amerîkayê tucar şer îlan nekiriye û sloganên wisa tune ne yani naybîre min. Ew belkî zemanê berê hebûn ama ku nedin axaftina de merûv canan dibêje pir tiştan wisa tiştên ew tune ne. Baş e gelek peyamê we hene mala wê ava. Îro jî eleqa we baş bû ji bo kanala me yani em diçin hêdî baweyekê zindî em diçin 705 ev baş e. Hejmara aboneyê me di nava sê mehan de çû 7000 ev serkeftinekî pir ciddi ye pir baş e. Tabii ez vê ji bo xwe nabêjim. Ez dixwazim hûn bawer bikin ez ji bo zimanê Kurdî dibêjim. Kanalek YouTube'ê ku bi zimanê Kurdî tamamen kurmancî weşanê dike bi îstikrar her roj cana rojê 2 vîdeo parve dikim. Eger karibe bigêje vê serkeftinê gelekî baş e. Gelek hevalê me ji ber ku Kurdî eleqe nabîne yan jî ew wisa bawer dikin ku Kurdî eleqe nabîne berê xwe didin zimanê Tirkî zimanê Tirkî şîrove dikin ez fehm nakim. Ez fehm nakim. Yani hûn dikarin rêz hurmet nîşan bidin ama ez fehm nakim çima pêdivî dibînin ku xîtabê xelkê bikin. Ya tu xîtabê civaka xwe dikî
بزمان خو بزمان civaka xwe xîtabê civaka xwe bike. Yani ez rast nabînim. Mesela ana dayîkekî min temaşe dike, ez rast nabînim. Yani bi Tirkî xîtabê dayîkê bikim. Yani ji keçikeke Kurd ya keçikeke Kurd 20 salî mekteb dixwîne, ez çawa Tirkî xîtabê keçikeke Kurd bikim, zarokekî Kurd bikim. Ciyana xwe de ez bi zaroka re Tirkî naxifim. Neyê xwe re neyê xelkê re. Nikarim. Ez nizanim, ji min nayê. Min di jiyana xwe de bi Tirkî xîtabê zarokê xwe nekiriye. Asla, tuçe. Nakim jî. İjar yani nizanim, ne ku ez ji Tirkî hez nakim. Hurmeta min ji hemî zimana re heye. Yani ê Tirkî daxifin jî bila baxifin. Derdê min neyê ama ez dibînim ku vê derê wextê serkeftinê dibînim kêfa min tê. Yani pir baş e. Kî Kurdî axivî, kî YouTube Kurdî vekir ji kerema xwe re bibin abone jê hez bikin. Kî dibe bila bibe. Hevalê min dibin. Hevalê min ku niha em bijin du dilîne gelo ez Tirkî çêkim ya Kurdî çêkim. Zorê lêkim bila Kurdî çêke. Çünkü îro em eger Kurdî YouTube çênekin, hevalê min çêneke Hesû, Ayşe, Fatma, herkes eger Kurdî çêneke sibê du sibê em ê bi Tirkî bigîrin. Em ê bêjin asimile oluyoruz. Em ê ya asimile oluyoruz ma tek te bi xwe asimile kir. Di Kurdî baxivî, Kurdî perwerde bikî, derdora xwe re di tweetê de, di axafte her tiştê xwe bikî Kurdî îjab nake tu gilî û gazin ji bikî. Ez gilî û gazin ji nakim. Ez nabêjim civaka me asimile dibin, na. Hatta ku ez sax bim li dunyayê ez asimile nabim. Tu jî kurmancî biaxife asimile nebe, herkes Kurdî biaxife asimile, xelas. Yani ev iş wisa ye. Ama tabii jî biz asimile oluyoruz, nizanim çik oluyoruz û îsyana xwe bi Tirkî bikî, wala nexweş e. İsyana te nagî ji adrêsa xwe. û ez hinek jî dirûtî dibînim. Xweş ne. Welhasıl xweş ne. Nekevin meselê. Tenê eleqe nîşanê vê kanalê bidin. Hadi bay bay. Xatirê ve. Silav hurmet. Çi dikim bikim bila bedew be.